Gelê misilmanan nimî nûr e gelê misilmanan. Nûr e ji wî hanî hace nimî xwe hebe wê jê re nûr bê rê qiyametê û li dinyayê û di qebrê wî de wê jê re nûr bê gelê misilmanan. Rûkêlca Pêxember eleyhî selatû weselam qala nimî bû. Pêxember eleyhî selatû weselam dê kê hacî hebe wê jê re nûr bê, jê re delîlê îmanê bê, jê re. Xelasbûn bê gelê misilmanan ji arê cehennemê. Wîha jî hebe jî re nûr e. Delîlê îman e, delîlê xelasbûnê rê qiyametê. Lê wîha jî tu nebê gelê misilmanan. Rê qiyametê ne nûreke Xwedê Teala didîkî. Ne burhan e û ne îmana xwe hebû û ne xelasbûna xwe rê qiyametê hê gelê misilmanan. Es-selatu nûr. Nimî tev hevnûra gelê misilman in. Rê qiyametê her kes Xwedê Tealan însana gişkî her yekî qasî qedr û qîmetê ku dayî emelê salih wî kirî Xwedê Teala nûrekê dide wî. Hinek însan hene nûrê xwe qasî cebelan in. Hinek însan hene nûrê xwe qasî pîçiyakê ne. Gev vî dikeve û gev vedimire. Va nûra Xwedê Teala ku dide însanan her kesî gor emelê wî gelê misilmanan. Xwedê Teala dibêje di Quranê de, Yewme terel mu'minîne wel mu'minat yes'a nûruhum beyne eydîhim we bi'eymanîhim buşrakumul yewme cennatun tecrî min tehtîhel enharu xalidîne fîha. Zâlikel fewzul azîm. Wextê rê qiyametê dinêrin, ew însanê ku dest wî hilanî, gîderê wî nûr e, tev hev nûr e, şewq dide. Es-selatu nûr. Nimî nûr e, destmî jî jê re nûr e ji Xwedê îmanê re, ji Xwedê nimê re gelê misilmanan. Ku heger tu qasî qedr û qîmetekê bi nimîdî Xwedê Teala qedr û qîmetekê û nûrekê didê te rê qiyametê gelê misilman. Nûr di dinyayê de, nûr di qebrê de, nûr rê qiyametê gelê misilman in. Pêxemberê me eleyhî selatû weselam wextî ji malê xwe derdiket digot Allahûmme da çû dewamêkê here camê digot Allahûmme ec'al fî qelbî nûra. Fî sem'î nûra, fî beserî nûra, we min xelfî nûra, we min emamî nûra, we an şemalî nûra, we an yemînî nûra, we e'zim lî nûra. Digot, Ya Rabbî, tu nûrekê bidî. Nûr eno tu heqî bibîsî û herî rî heq. Azan bihîst, nûrekê di guhan ke eno azan heq e, va gule azanê ke. Nûr heq e bi çavê te keve te rî heqî dî pê heqî here. Nûr heq e di nigê te keve rî heqî re here nûr te bihîst here cem nûrê. Nûrun ela nûr. Nûr cem camê ye. Nûr di nimê de. Es-selatu nûrun li sahibîha. Nimî nûr e ji sahibê wî re. Ji Xwedê îhanê hace nimê xwe hebe. Ew însanî ku hace nimê xwe hebe, rê qiyamete jê re nûr e. Nûr e li dinyayê, nûr e di qebrê de, nûr e rê qiyamete were herê huzûrê Xwedê Teala jê re nûr e gelê misilmanan. Te dixwazî qedr û qîmeteke te hebe li cem Xwedê Teala. Nûreke te jî li cem Xwedê Teala hebe nûrê cebelan bê. Qasî ku tu haca nimê xwe heyî, Xwedê Teala wî qasî qedr û qîmeteke didê te û nûreke rê qiyametê didê te. Fe ya Rebî tu nûrekê rê qiyametê me dî. Tu bi qismetê me kî em haca nimê xwe hebin ku ew nimê li cem te bi qedr û qîmet e ya Rebî. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.